Li Rihayê şivandî dest pê kir ji aliyê Rûdaw. Li Rihayê dema derxistina berxan û pez bo derve û çêrandina wê hêdî dest pê kiriye û şivan û berxavan pez û berxan ji bo çêrandinê dibin derveyî gundan. Li Rihayê weke gelek cihên dinên Kurdistanê ku pezdarî yek ji çavkaniyên herî serekeya debara xelkê ye. Şivan li bermaber karê xwe tevî wergirtina xwarin û vexwarina mehanê 5,000 lîreyên Tirkî werdigirin.